Dem baş, mamoste hûn xêr hatin. Ser ser çawa hûn her du Partiya Yekîtî û Partiya Pêşverû. Em gelê Kurd geleka em zanibin ku îro derfetek zêrîn ji me re hatiye. Ev guhartina ku îro Sûrî de çêdibe, lê mixabin vê em hemû ser vê derfeta zêrîn me xwe nekiriye yek. Ev gelek cara Sûrî har û guhartin tê re çêdibe, 1918 de jî Sûrî ji destê Osmaniya derket, dema ku bû dewlet, hingî jî dîsa Brîtanya û Ferensa pê re bûn. Nêzîka 500 em navê hezar siwarî anîn û hikmek li Sûrî ava kirin û dîsa pê re wek Îbrahîm Henano Kurd û Yûsif Azmê Kurd êdî Kurd lê mixabin ji Kurdêta xwe nekirin. Wekî Tirkiyê wextê ku serxwebûna Sûrî hat çi bû û şeşa de jî dîsa serokê Sûrî Kurd bû û mixabin dîsa ji Kurdan re tiştek nehate kirin yanî derfet ji destê Kurdan çû. Cemal Abdulnasir 58 de hat stemkarî ser me pêk anî. Partiya Baas 63 de hat û hatin pêr çêbû em Kurd hemû ne di îranê de bûn. Wekî Tirkiyê Çiqa guhartin Sûriyê çêbûye, mixabin Kurda tu qezencê nekirin ji ber çima ne? Ji ber ku Kurd ne hêz bûn, Kurd ne xurt bûn, Kurd ne di pîvanê de bûn. Niha îro, îro ev 14 sal e em vê herêma xwe ya Rojava, Rojavayê Kurdistanê de em bûne hêz. Em bûne hêz me xwe ava kiriye î de em ketine çavê dewleta de jî, çavê Amerîka û Ewropa de jî. Me hêz ava kiriye, em bêjin nebêjin hêza Hesedê, Ereb nav de hemû her du çava mamosta Ehmed Silêman jî got birayê min e pêkhatê min em tev hev li alîkan lê ji me re dibine hêz. YPG YPJ ji me re dibe hêz. Serketinê wa berxwedanê wa ji netewa Kurd re bûne hêz. Wekî tirkî ev saziyê ku ava ev 14 sal di rêma Rêveberiya Xweser de jî dîsa wilo jî sazûmanî nav Kurdan de geş bûye ew jî wê jî bang daye dinyayê û hêz Kurdan re. Ji xwe bêje meselta kesayeta Kurdî kesayeta Kurdî xweşik ava bû. Ne weke berê ye. Mihemed Kurd Elî Kurd dibû, dibû serokê Komela Erebî ya Mucemme'ê, digot bila zimanê Kurdî nebê. Lê îro zimanê Kurdî em zanin ji çîmena beriya rexneyekê heta zanîngehê tev de we zimanê Kurdî, wêjeya Kurdî geş be. Yanî kesayeta Kurdî ava bû. Ji me tê xwestin em Kurd li vê yekê xwedî derkevin. Ji ber çima? Ji ber ku ev gotûbêjê ku şaneyê çêdibin, Kesê ne xwedî hêz be tê de cihê xwe nagire. Em tev zanin ku Colan nêzîka 20,000 leşker e. Hesedê 100,000 e. Lê me bêhtir me tê jê ez weke rewşenbîrê Rados Mîtanî ez bêhtir ji artêşa ne azad ditirsim. Artêşa xwe bi niştimanî ya ya azad fikrî azad ez wê bêhtir ditirsim. Ew e îro di destê dagirkera de. We jî mebesta Tirka daxuya kirin bê çi dixwaze Sûrî dagir bike û Kurd de bi ku dê hebe wê Kurdî tune bike. Ev artêşa ku bi kirî artêşa azad ya ku bi navê hemanga îtîlafê ya ku mixabin hê ku birana me Kurdan e hê ew qas nas nekirina. Ez hêvî me ku ev Kurdê me wê nas bikin ku di destê dagirkera de ne û dixwazin netewa Kurd tune bikin. Ev şiyarî ji me Kurdan re divê dijminê xwe nas kin, destkeftiya ku îro ji me re hatî, hêza me ya heyî em xwe lê xwedî xwe lê kom bikin ji bo ku em mafekî netewî Kurdî, yekîtiya Kurdî ser ava bike. Û her nîşanê me pê Kurda tê kuştin. Ez dawî bêjim wek rewşenbîrekî mêjiyê me, pênûsa me, axaftina me ji Hesedê re, piştgiriya Hesedê, YPG, YPJ, Rêveberiya Xweser û hûn her du partiyekî dî wehlê hûn xwediyê vê gotarê, pênûsa me piştgirî ji we re jî. Em serkeftin ji we re dixwazin.